Belê temaşevan hêja vêrê Behdîna ye, navenda Behdîna ye, bajarê Dihokê ye, Dihoka Rengîn. Şeş roj e Dihok heyecanekê de ye. Dihok rewşeke taybet û cudatirê hey. Xelkê Dihokê bêguman dilgerimtir in. Ewa dilê wan de bêguman hemû derbirî. Dihok şeş roj e sinûrê devera Behdînan û parêzgeha Dihokê bêguman Serok Barzanî hûn jî dizanin bawekê meydanî seredana tex û çînên cudayên vê deverê kir. Seredana bajar û bajarokên vê deverê kir. Li Zaxo heta Mêrgê heta Berderaş hemû qezayên vê deverê bi ser kir. Senterê bajarê bi ser kir. Ew bi xwe dakete nava cemawerî de. Hûn dizanin Serok Barzanî xwedan qeziyê ye. Xwedanê vê dozê ye bêguman. Ew hind tehemul nekir, hind têrê nekir ku aliyên siyasî, dezgehên îlamî, rêkxirawên cemawerî bikarbin dengê xelkî weke xwe bigihên. Ew dakete nava xelkî. Guhdariya dengê xelkî kir, bi qelemê destê wî da xwastekên xelkî, gileyên xelkî, gazindên xelkî hemî tomar kirin. Ekîd Serok Barzanî ya hûn dizanin ew ê biryarê jî bide dibe rewşa deverê bi temamî bihête guhartin. Em jî li Duhokê ne di nava xelkê Duhokê dayne. Berpirsên hizbî, akadîmî, berpirsên mîrî û gencên Duhokê ew gencên ku di nava van kombûnên cemaweriyên Serok Barzanî de berhev bûne. Em bizanbîn gelo ew çaverêya çi dikin, hîviya wan çi ye ku piştî seredana Serok Barzanî ku seredaneke degmen bû, yekem car bû Serok Barzanî bi vî awayê meydanî li Kurdistanê seredaneke wisa encam dide. Hûn dizanin Serok Barzanî erk û karên wî gelek gelek zor in. Ji ber ku ew xwedanê vê duzê ye bêguman. Ew hemû pirsgirêkên rastî vî welatî dibin ser esasê nav xwe, ew tehediyatên eqlîmî heta ew pirsgirêkên Bexda berdewam çêdike. Bi her hal ez nava xelkê Duhokê da me. Li Kurdistan 24 em ê vê rewşê digel xelkê Duhokê bişopînîn. Helbet bo em cihekê ne Parka Barzanî ye vêrê temaşevanêja gelek mêvan tên û çin. Ji bilî ew gencên danîştî her kesekê gazindeke bît, xwastekeke bît dikarît bêt di nava bernameyê de beşdar bît. Heta ew ê niha me dibînin komeke xelkê Duhokê li derdorên me ne ji bilî ew ên rûniştî. Mêvanên min yên hêja birêz Elî Ewnî ew berpirsê liqayeke Partiya Demokrata Kurdistanê ji xwe kak Elî hûn dizanin erê bi taybetî bû çapemeniyê kesekê diyar e. Her wisa birêz Doktor Dawet Etrûşî serokê Zankoa Dihokê, Fehîm Abdullah ew jî serokê Civata Parêzgeha Dihokê ye û komeke gencên hêja li bîr û boçûnên cuda li îxtîsasat û taybetmendiyên cuda ew jî digel me ne. Temaşevan hêja mebesta min e li destpêkê Eş van mêvanan dest pê bikin ji ber ku ew di civînê serokî de berhebûne hîviya wan çi ye wan çi daxwaz heye û ekîd şûnda dê digel mêvanan jî behs ke. Kî dê bû me axivê dest pê ke? Belê. Kerem ke. Hatina serokî bû deverê civîn digel hemû texûçînan. Belê. Yanî bi awayekî raşkawane dergê guftûgan hate vekirin. We çi hîvî der encamên di vê seredanê heye? Belê, zor spas bo vê derfetê. Hatina cenabê Serok Barzanî ji bilî ku em sermest û Keyfxweş û dilşad kirîn. Di heman dem de komeka peyama li ser komeka babeta gihande me we bo her texekê jî ew rênma û rastpardên pêdivî gihandin ku kar li ser wan bikin. Gel me jî wekû texa qutabiyan komeka peyam û rastpardan gihande me ku bibine bernameyên karên me, bibine projeyên me bo hindê Em xizmeta qutabiyan bikeyin û we qutabiyan pê bigehînîn. Helbet hatina cenabê wan a gel van tex û tiwêjan pitiriya demê cenabê wan bû hindê bûye heta gotinên xwe de amaje da hindê ya dilê xwe bêjin ya kaş çi ji dilê hewe de ew ê bo me beyan bikin. Te jî got ya dilê xwe te çi got? Walla derfet neketê ez. Nûke bêje nûke. Walla Ewa dilê min de mamosta weke min dizanîn hêrişeka mezin a ragihandinê li ser pîrozî, ser biha, ser qiyemê me me yê tey. Ewan biha û qiyemê ku em parastîn. Ew ê ev roke ewa me berhem înay. Hêvî û umêda me ji cenabê wan e ew e ku perwerdê hemî ew saziyê menî li ser hişyarkirina civakê, ser bîr û bawerê neteweyî, ser bîr û bawerê niştîmanî, ser bîr û bawerê civakî. Bi rastî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bizzat kabîna nehê gelek çaksaziyê dilxweşker kirîne. Belê ev e tenê bes nîne. Divê çaksazî di civakê me de bêne kirin. Belê, belê spas. Ev e bû peyama min bo cenab Spas. Spas. Kak Elî em ê ji te dest pê bikin ji ber ku ez barim tu bara pitir ya civînên Serok Barzanî gel te xwe çînan amade bibûyî. Gelo bû Serok Barzanî ev hemû erke heyî? Ew bi xwe hate nava cemawerî da. Wextê xwe da cemawerî û bi awayekî rastewxwe guhdariya cemawerî kir. Aya hîn wek aliyên siyasî dê behsên hikûmî jî kein. Nekarîne weke pêdivî dengê vî xelkî bigehînin? Gelek spas. Bêguman bi hukmê ku. Cenabê wî Serokê Partî Demokratî Kurdistan e ji di zimnê erkên wî yên rêvebirina partî yek jê ew e ku cew geriyanên meydanî bikit û ji nêzîk ve guhdariya karê rêxistinê bikit û guhdariya cemawerî jî bikitin çunku partî evroke partiya çend kesekên endam li nava partiyê de nîne ber ku partiya miletî ye û karakterekê serekî ye di mecalê siyasetê de û tesîreka rastexwe li ser jiyana xelkê dike. Lewma jî çunku partî û milet pêk ve girêdayî ye, lazim bû ku Serok Barzanî bêt li gel miletê jî rûne. Gelek cara raportên ku em dihinêrîn belkî têra gehandina wê nekit yan jî bi wê dîqetê nebit yan bi wê berfirehiyê nebit ewa ku alem dişêtin mubaşir û rastewxwe dengê xwe bigehînêt hemî gava ji nêzîk ve firseta danûstandinê gelek gelek pitir e ji wê ku tu li ser kaxezeka req û hişk zanyariyan yan wan raporta bixwînî. Ev seredana cenabê serokî bo hindê bû ku hem ew biryarên ku Kongreya 14 ya Partî Demokratî Kurdistan dayî peyrewê nûyê wê û sîstemên nûyê wê bên helsengandinê bikin ka çi ta çi radeyekî ev hatiye cêbecê kirin û hem jî guhdariya wekû min gotî kêmokasî û gazindên xelkê bikin û we min pê we ye ku xelkê me wê gehiştiye huzûra serokî nûnerê wan a bo yê ku firset nebû cenabê serokî bibînin çanteyên xwe daqutan we serok Barzanî di axir rûniştina ku me li gel yek kirî Kerem kir û got ku min gelek têbînî min yaddaş kirîne ez dê ofîsa xwe êxim şûlî wana hemiya yek yeke em cewab bidîn em nahilîn ne nameyên xelkê we ne ew têbînên ku min yaddaş kirîne bê ew êdî derbas bin. Belê kak Elî elbet te pêştir berpirsyaratiya leqan hebûye li komeke deverên girîng bû partî. Îdara Serbexwe ya Soran, Zaxo ev li Dihokê jî. Yanî te têbînî kir gelo xelkî ew xwastekên hebûne, ew gile û gazindên hebûne weke rasta xwe gotine serokê we ew derfete nadaya xelkî, ana ku pêdî guhdariya vî xelkî nehatiye kirin, ev gileyî bêne gihandin bi we? Wellahî beş bi halê xwe me ve 5-6 heyveke ez li Dihokê. Di van 5-6 heyva de ewelen dergehê leqê Teqrîben min dergehê ji çarçovê vekir yanî leqiya bê dergehe her wextekê miletê me her kesekê gazindek hebîtin ya ku destê min girêkeka wî vebit min yê îstiqbal kirî bes ekîd ev babete hemû belkî şeş heyva de negehin we ez beş yanî ewa ku dikevîte ser milê me me di raporta de yê digehandîn bes wekû min gotî dîsa jî lazim e ku ew bêniş nêzîk ve xelkê bibînin bê şik. Yanî ev gazinde hemî belkî nagehin me yan cewek çêbûye xelkek hizir bike dengê wî nagehîtin ev e li wextê xwe jî da li şorişê jî ev cewlet bin agir û bomba û top û teyarên Be'siya jî da Serok Barzanî rêk birrî hate Behdînan guhdariya rêkxistin û xelk û cemawer û gundiyê ku li deverên rizgarkirî şorişê bûn hat guhdarî kir yanî ev e erkê serokê partiyê ye ku Nawe nawe bête nav xelkê jî wê ku tetqîq bikit aya ew raportêt ku em bo cenabê wî tinêrîn gel gazindêt xelkê mutabiq in aya tiştek heye nagehîte wî. Belê belê zor spas kak Elî. Helbet temaşevanêja Serok Barzanî di çarçovê van civînên xwe yên cemawerî de gelê peyamên girîng jî dan. Peyamên wî li ser yekrêziya nava mala kurdî bû. Ewî got ku ez dê bi hemû awayekê hewl dem nav mala kurdî rêk bixîm. Behsê Bexda jî kir. Got, Li Bexda wekû pêwîst şeraket û tewazin û tewafuq nebêt. Ev sê prensîpên ku Îraqa nû li ser hatiye damezrandin. Û got jî ku mixabin ev hikûmeta niha ya Îraqê jî ku li ser binemayê rêkeftina siyasî jî hatiye damezrandin, heta vê gavê bi awayekî konkretî pabendî rêkeftinan digel herêmê nebûye. Helbet kak Fehîm tu zanî jî Serok Barzanî weke karîzmî, Weke kesayetgewî ya manewî bû nava civakî, êdî dibe li serokê hizbekê pêtir bandoriya wî hebe li ser civakî. Hatina wî bi vê rêyekê ji wan gileyên wekû me dîtî ku gelek li hatêkirin li ser berpirsan bû, berpirsên vê deverê. Ku berpirsên vê deverê weke pêwîst dibe hebin berpirsên dilsoz jî hebin. Lê berpirs hebin gileya xelkî lê bû wekû pêwîst xizmeta xelkî nakin, dergên xwe li xelkî vanekin. Yanî bû gelo. Sernceta ser vê yekê. Dîtina min em ne carayeke cenabê serokî seredana parêzgeha Duhokê yan sinorê Behdîna diketin. Seredanê cenabê wî vedigeriyên. Bo sala 85 ser 86 hêşta di germa şorişê û berxwedanê de û bo demekê neyê kurt jî ez şêm bêjim rengeş hemî cihê di gelekê dîr xelkek hebû rêka sê çar rojeka dişeqand da bi dîdara cenabê serokî şad bibin ku baregayê wî di wî wextî de meselen li devera nêrwe bû devereka gelek gelek ya dîr dest bû ya naî bû ye. Qûyn ez şêm yanî çend qûynaxeka da mirov dişêtin. Me behsê tewqîtê dikin ji ber ku demê me tehdîd e. Qûynaxa noto êkê renge hindek heku dibêjin rojgarekê dî bû. Ev rûke da yanî êk heker hizir ketin ku kengî û boçî û nexasme di vê gavê de em yê li ser rahatîn xelkê parêzgeha Duhokê li serdemê şorişê bi serdemê tenayê bi serdemê şerê DAIŞ da bitin berdewam cenabê serokî yê xwe di nav xelkekî de dîtî û yê li nêzîk bûye ji ber hindê jî eve hatineka gelek gelek ya ya siruştî bûye seredaneka siruştî bûye merem ji vê seredanê careka dî ji nêzîk bêy hebûna bêjîn wasîtekî rîp rîp gel xelkekî baxivît xwe di nav xelkekî de bibînîtin wekî cenabê te jî kerem kirî rastî partî bi xwe jî vê gavê ya ji çarçovê hizbekê derketiye bûye diyardeyek ez çêm bêjim diyardeyeka cemaweriye cenabê serokî jî renge em xedir bitin lê bikin ku wekû serokê partî bi tenê bideyne niyasîn ew kesayetiyeke hemî xelkek ji hemî çîn û twêja hemî ji hemî ol û netewe û her layek bîtin lê vegerê xwe dizanitin heqî hey biçitin beramberî cenabê serokî daxwaza xwe biketin gileya xwe biketin û xelkekî gelek gelek pêxoş e gelek gelek heku dibêjin aramtir e wextê rî bi rî gel cenabê serokî gazinda xwe digehînitin yan daxwaza xwe Belê kak Fehmî, yekem car e seredaneke bi vî awayî tête kirin ku serok hind derfet hebî digel xelkê bi awayekî rasta xwe rîn te xwarê û tewqîta seredanê jî ciyawaz e li serdemên derbas bûyî. Dibe xelkê piranî te jî serinca xelkê wergir dibe gileyî hebe li çawa hatiye îdarekirina vê deverê. Henî serinca te bo vê Yanî bêguman xelkekî gileyê te, xelkekî şuûrê gelek hene bêedaletiyê dikin. Xelkekî hey îhtîmal e mîzacê berpirsekî ji berpirsekî yê yê ferq e. Renge ev e wekû ew e. Bes em ji bîr nekin jî rastî yanî halê Dihokê jî wekî halê hemî Kurdistanê em di kawdanê di gelek gelek yê bi zehmet dayê derbasbûyîne ve ne em her kesekî jî yanî her gileyeka hebitin kesayetiyekê ve girêdayîn û ev e jî ez Ne bîte berevanîkirinek ji her êk ji me yê ku her çi rengê berpirsyariyê de bîtin, dergehê xwe li xelkî venekirbitin, rê lê hat bite girtin ku neçitin rî bi rî digel wî berpirsî gazinda xwe bigehînê tê yan jî xwast û daxwazê wî. Çunku berpirs bi dîtina min ew e yê ku çûye cihekî de bo hindê xizmeta xelkî bike. Belê, belê kak Fehîm. Nek hindê bitin heko dibêjin wergirtina postekî xwe tiştekî zebela xwe bilind bizanitin ser hesaba vî xelkê yê camê. Belê. Doktor Dawud Etrûşî Serokê Zankoya Dihokê. Helbet Serok Barzanî digel mamosteyên zankoyê, kesên akademî digel wan jî civiya. Yanî gel û ser hetsangandina û bo seredana Serok Barzanî ku bawekê meydanî bi vî rengî digel cemawerî civiya bo çi bû? Pisyar bi diristî negeşt em bibûre. Dibe em piçek lê dûr bîn dengê min. Min got Serok Barzanî digel kesên akademî, mamosteyên zanîngehê heta qutabiyên zanîngehê jî civiya bû. Ev cure seredane bi taybetî di vê tewqîtê de û bo vê gavê tu zanî guhartinên deverê diçe azdane bi taybetî Sinûrê parêzgeha Dûkê piştî hingê em ê behsê rewşa sinûran jî kin ka çi bi serê tê digel û heta devera min û ya te jî çawa rewşa wê ya çawa ye. Yanî ew seredana tu çawa dihelsengînî? Ta çend giring in ev seredana berdewam bin? Belê. Dîtina min ev seredane seredaneka geleka giring bû. Çenda giring bû bo xelkê dever hinda giring bû bo cenabê serokê bi xwe bi xwe jî. Yanî cenabê serokê jî diviya bêt nav xelkê xwe, miletê xwe. Ku dibêjin texên cuda cuda wî bi xwe bibînîtin û gulê bibîtin ka xelk çawa wezî her sengînîtin gelew gazde çi hene tiştê baş çi heye tiştê neyê baş çi heye dîtina min bû cenabê serok Barzanî bi xwe jî ev geriyane û ev guhlê bûna. Axiftinê xelkekî çi mamosteyê zankoyê bin û çi mamosteyê qutabxana bin û û taxê dîtirê texê dîtirê hemî hemiya girîng bû. Tabîî wekî we îşaret pê kirî ev e heftiyeke şeş rojin gelek kombûn hatine kirin. Gelek axiftin jî gulê bûn. Nisibna bi xwe jî wekî wekî zanko ku vê gavê jimara zankoa li vêrê zor bûye, jimara mamosta gelek zor bûye. Jimara qotabiyan van van zankoa de jimareka zor xwe vedigirin. Bo me geleka girîng bû ku em cenabê bibînîn. Hem şwêna hêve ku me cenabî bi xwe gulê bîtin teqîma wezî biketin ka nik ev wezî nî ku Kurdistan keftiye tê de û heqîqet jî vê gavê ez bêjim la perekî nî bo Kurdistanê vebûye ve piştî van gorankarî siyasî li menteqê me bi xwe me cenabî gulê bîtin ka çawa ye û her wesa jî dîtina hindek ji mamostayê me ser ser wezî. Min vê heqîqet vê rê nuqtekê bêjim ihtimale te gelek pirsiyarê te Bes mesela hebûna gileyî û gazinde û ewê dîtirê tiştekî normal e. Wê gavê tu reîsê Fransa jî tu bey denet nav 1500 mirova da hetmen xelk dê gileyî hebîtin ser siyaseta ihtimale ya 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 jîngehî ser siyaseta nizanim xaricî ya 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 yanî ev babete dibêjim em divêt gelek normaltir werbigirîn babet ew nîne meselen gileyî heye yanî em aydî çi tiştê çi tiştê baş li deverê nîne. Yanî ew reqemê ku vê gavê behs dikin em xwe miqarina mabêna sala not û êkê bikin heta nûke tu zanî dinyayeke gurankarî û baş tiştê başî çêbûy. Ez nizanim xelkê me bû çi em dê bidin par bidin ev xelkê hemî derûnî yanî derûnê wana têk bê çi tê em em negatîf hizir bikin. Xelkek vê gavê em berê xwe bidinê xelkek çend xelkek behsê jimara seyara kir wextê xwe de ka çend seyare me bûne me nika çend seyare hene. Ez min divêtin vêrê nuqtekê bêjim. Ez dibêjim ev fişara ku xelk ketiye bin, ewelen fişareke medyayî ye. Ya duê wez'ê siyasî li gel Bexda û gel deverê ev ê zexteke derûnî li ser me çêkirî. Û vê dîmayekê jî xirabbûna wez'ê darayî ji nahiyekê ve. Ez bêjim evana zexteke derûnî li ser xelkî çêkirî. Alemê bi berî ewî tir. Belê belê diktor helbet cenabê te serokê zankoyê dibe têrwanîna te bo waqeê bo pêşhatan bo van guhartana ciyawaz bît gel hawlatiyên asayî ke kasib in kasibkar in fermanberên asayî ne pêwîstî bi jiyaneke normal heye berhal careke din mêvanên me kî de avin ez hez kem bavin serinca xwe bêjin bes kurtî da mecal hebe. Destpêkê zor spas bo hewe. Demê min cenabê serokî dîtî li hola konferansa em zor keyfxweş bûn. Cenabê Serokî got neka wisa got, got ka çi dilê hewe de heye bo me bêjin. Ez jî wek berpirsêrek xirawaşe de şehîdê di şerê dijî tîrorîstiya DAIŞ'ê û xizmetkarê malbatê di şehîdê di şerê DAIŞ'ê heqîqet pênc xalê di gelekê di giring min bo Cenabê Serokî pêşkêş kirin ku ewa xala ewê di me bo pêşkêş kirin ewê ewê di jîn û jiyara kes û karê di şehîda pê xweştir lê bên. Cenabê Serokî jî Her gotina me bersiv da û got debît ewlewiyat bo kes û karê şehîda bin. Heqîqet heger em bêjîn nehatiye kirin gelekî hatiye kirin bo kes û karê şehîda belê ba em hez keyn pitir bo bête kirin çunkî ew azadiya vigavê em tê de berhemê xwîna wan şehîda ye. Gelê spas. Ê rexte be. Zor spas bo ewe. Ez weko bawer cêgirê komela otêl û motêla min cenabê serokî li gel axivî jî ser mewzûê geştiyara. Ez vêrê jî dibêjim û li def ewe jî û Seydayê Fehîm jî hazir e, mewzûê geşt û gozarê li Duhokê sifr e. Yanî sifr e û cenabê serokî tekîd li ser endê kir. Em weko hikûmeta Herêma Kurdistanê me bîrê di naftê ji biniyê digirtîn. Bawer bike bi dîtina min heger em siyahetê, geşt û gozarê pêş bêxîn dê gelek baştir bîtin. Û tiştekî dî milahizeka dî û ev fewdiye jî min a gotiye cenabê serokî bi xwe vê gavê ji bilî rusûmata û zerayîba Destê me yê bi dilê me ve wextê em çîn îcazet xwe nîdikeyn. Çiko bes du dayîra em naçîn. Dayîra ewqafê ye, dayîra nifûsê ye me firê nakenê. Bes van her du dayîra. Heke hindî dayreka li Duhokê em ê çîn bo xidma rotîniyateka çi boneyî ye jî taben bila dengê min bigehî jî çi boneyî ye û ji bilî zerayî ba. Eya ye tu wek hikûmeta herêmê an parêzger an cenabê kak Fehîm me wekî Hevlêrê hesêb neke. Em ji nahiya emnî ve em gelek zerarê dibînîn geşt û guzarê de. Em ne wekî Hevlêrê ne. Ez ê nimûnekê bo te bêjim bes derfetê bide min deqekê. Bi kak Seyda Fehîm jî hazir e. Em hemî zanîn cenabê Umêd Xoşnaw şola wî satir nîne. Şola wî parêzgehê Hevlêrê ye. Bo nimûne êvara serê salê pênc deqa çûye ser satirî li Hevlêrê tu bawer bike ji elhemdullah şoşal medya jî ya bêminet e wekî hûn zanin. Sosyal medyayê gahind kir êvara serê salê 185 paze bi data daxilî Hevlêrê bûn. Çend daxilî Duhokê bûn? Me 200 otelê Duhokê 5 paze daxilî Duhokê nebûyne. Nahiya emnî heta hedek ya baş e bes her her nehenda baş e. Vê gavê şexsek heger bêtin erebek bes seytera îqamê wisa rezîl xwe bibînît mistehîl e bizivrîte Duhokê ve. Belê belê spas spas kak Fehîm. Helbet bo bîneran jî Serok Barzanî jî temaşevanê ja seredana taybetî bo Amêdiyê kiribû. Yanî ew deverên sinûrî bi sedema şerê PKK Tirkiyê yanî rewşa gelekî metirsîdar bûye. Heta vê gavê jî gara û metîn agir pê ve ye. Berdewam şerekî gelekî metirsîdar e şer e daketiye di nava malan de. Êdî ev jî bi xwe jî pirsgirêkekî cidî ye bo mijara geştûguzariyê. Serinca te li ser pirsyara wî biraderî kak Fehîm. Wela ez gelek xala da hem ram e hevrawem gel gotinê kak Bawerî û gelek eger yê teyn rastî. Yanî hinde cara geştyar dê te Heblêrê û Şeblêrê divê dibête Dihokê. Îqameya li Heblêrê hey li Dihokê ew îqame nedixwar cara. Îne rêgiriya seytera û ew bêjîn teşeduda ku li seyterê me hey bi rastî gelek cara rêgiriyeka êkcar êkcar mezin bû geştyarê hat bû renge careka dî dubare nekir ba ev ve. Xala duwê bi rastî dîsa dibêjim cenabê serokî gelek gelek giringî di van seredanê xwe de behs li kertê yê geşt û guzarê jî kire ve ku me renge cihêt xam yê gelek gelekê baş hebin bes mixabin heta vê gavê ne şilayê hikûmetê ve li wê astê yê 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 pîtepêdanê ne jî kertê taybet ew şiyan û berê wa kompaniyet mezin ket bite evan cihêt me yê geştyarî ya xwe zemîne ya lê xweş bitin ku bibine cihêt geştyariyê ku serinca geştyara neke li Iraqê belku li deverê jî rakêşin heta vê gavê ew îhtîmam pê nehatiye dan. Xala siyê jî wekî te jî amaje pê kirî kak Hekar mesela hebûna PKK ye li deverê ku ew cihêt serinc rakêş ew cihêt geştyarî yê gelek gelek ku dilveker bo bo geştyara bişên rakêşin mixabin egerê yêt emnî û hebûna çekdarê PKK Belê, bes kak Fehîm tu serokê civata parêzgeha Duhokê parlemanê meheliyê vê parêzgehê hîn îşrafa hemû dewaîra dikin tu bi xwe jî yê dibêjî seytere çawa teamilê dikin û enî karasaniyê bo geştyaran dikin hîn neşin gelo ser vê yekê rawestin teşwîqa vî babetî bikin. Nuke eger tu muqarena nuke bikey û ez bawer dikem jî kak Bawer bila poşdan bêjitin nuke teamila seytera gelek gelek baştir e ji berî nuke. Min gote te ew sebebek bû. Bes hêşta jî li astê timoha me nîne. Yani em hez dikeyn her çi nebitin ew ya dest me daye. Bale. Ew ya dest me daye heqe pitir tesîlat bê nekirin. Heqe we jî heta îdare bi xwe bi xwe jî. Me gelek car ev babeta hemî me me gelek gelek dirêjiyê behs kirîn gel heko dibêjin layenê me'nî. Bale. Bo hindê ku herekeyeka geştyariya pêstir bikeftê û ez sedased jî gel da me gelek cara otêl û motêl û xwaringehê me jî dixusaretin. Gelek cara jî renge heker tu biçî ew ê nîve bibin ev ê heyn pitir yê dergeha digirin. Belê belê kak Fehîm spas. Dergeha digirin şindê ku te we. Kak Elî te serincekê bi kurtî min jî pirsyarek heye. Têbînî hebû yanî bi rastî Mesela çaksazî ya ku kabîna nehê dest pê kirî xulase nabite pê ku filan berpirsî yan filan karmendî li filan jî xeletiyeka îdarî kiriye, tiştê nerast derbas bûyne. Hindek jê girêdayî wê çaksaziya îdarî ye ku ev sîstemê me yê îdarî eva ku kak Bawerî behs kirî ku bo wergirtina îcazeyekê yan nûkirina îcazeyekê vê biçine gelek dam û dezgeha. Ev sîstemê me yê îdarî sîstemekê gelekê kevn e, vê gavê tête dîrasekirinê ka çawa em bişên va rûtîna kêm kîn ku di zûtirîn dem de muamelêt welatiya derbas bin yan ji ew nîzamê êk pencereyê ku ku çawa meselen rêveberiya hatin û çûnê vê gavê hema êk rojê de hemî şûlêt tomarê û yê ruxseta Hajotina seyarê û eve derçin. Li hemî mecala de lazimî vê çaksaziyê heye. Belê kak Elî, em ê behsê siyasetê gel dikin, siyasetê. Tu zanî devera Behdînan û partî çawa bi hev re girêdayîne. Devera Behdîna ku kelha partî tê hesibandin. Di hemî qonaxan de, di hemî serdeman de, di hemû hilbijartinan de devera Behdînan fakterê hêza partî bûye. Ew faktere bûye ku tewazina hêzê berdewam di berjewendiya partî de bête guhertin. Lê hêdî hêdî tê gotin ber li vê qel'ê vedibin, lê vedibin. Gelo rewş çawa ye? Bû geşke vê yekê? Ev serinca hebî. Ya ji min ve eve xelkeke bi xwe xewnê dibînitin. Qel'a me mezin û mezintir dibîtin. Yanî ew astengê ku têne pêşiyê û mesela sistbûna beşdariya dengdanê ya girêdayî rewşeka giştî ya Iraqê ye ewa ku tu dibêjî li Duhokê xelkê kêmtir deng daye deh qatî wê li hemû bajêrêt Iraqê û li cihê dî jî girêdayî keşekê derûnî yê saykolojî ew hemla saykolojî ewa li ser xelkê. Weyla berî wê jî xelkê digot pa partî xelk pêşwaziya bangewaziya partiyê naket me hemiya dîte di şerê DAIŞ'ê de hemû bajêrê Duhokê yê yê çek çek dizanî û yê nedizanî hemiya her yek bi rêkekê de beşdariya wî şerî kir bo dîfakin dûv bangewaza Serok Barzanî hatine cepey û ew qonaxê ku bên dê li pêşiya me bin em dê bînîn. Dîtin carekê de întîxabatekê de tu destnîşankirina edaa xwe, new'ê yariya xwe, wextê Nadiya Dihokê li gel yariyek yariyekê de meselen li dîfaê de xelet dana yan li golê li hedafî de xelet dana mane ew ne ew tîmeka lawaz e belkî di wê lehzê de di wê yariyê de te Hindek xelet hebin ku mecalê. Belê belê kak Elî heqîqeteke ye yanî bê ev tecrûbe me jî hebît. Kesekî bahdînî bît weke partî tê hesibandin. Bo nimûne 10 15 sal ez Silêmaniyê bûm. Ez behdînî bûm her ev nuqte ser serê min hebû. Heta yekem care dê bêjî ez ez fermanberê hikûmetê jî min ser vê yekê ez hatime fesil kirin. Yanî mebesta min behdînî partî duyekê pêkve girêdayîne. Lê heqîqeteke derencamên hilbijartinan guhertinê bi ser vê yekê de hatî ser vê tewazina cemawerî. Kurdistan û partî jiyana wan pêk ve girêdayî ye, di rûyê derhemekî ne. Her wextekê partî bihêz bû bît, gelê Kurdistanê azad bûye, her wextekê rewşa partiyê durist nebî, rewşa Kurdistanê jî ke têk çûyî. Eva ku hînê dibêjin wekû min gotî partî heta vê gavê jîk û înşela bo qonaxên bêd jîk partî axiftina yekê dikit û li pila yekemê de ye rawistayî. Eger ji partiyê deng hat bine xwarê ji xelkê dî jî tête xwarê. Mana wê ew nîne xelk ji heş partiyê nakin belkî muhtacî muracea komeka xizmetguzariyan e, muhtacî komeka guhorîna komeka kadiran e ku partiyê îslaha xwe ya kirî vê kongrê de û em înşela çaverêyê netaîcê baş dikin ku ev îstiqbala ku xelkê Parêzgeha Duhokê û Îdara Serbixwe ya Zaxo van qeza û cihê ku cenabê Serokî çûy îstiqbala xelkê nîşid ditin ku baweriya xelkê û umêda xelkê bes Partî Demokratî Kurdistan e û milet hemiyê vê baş dizanin eger hêzek li Kurdistanê bişêtin jiyana vê xelkê biguhorit her Partî Demokratî Kurdistan e. Belê spas Doktor Dawid helbet te behsê gelê qonaxan kir notoyekan çi bû vê gavê çi bû yanî ev e qonaxeke din e ser demeke din e Pêwîstiyet xelkî zêdetir in. Xelk pêtir têgehiştiye. Di dinya bîniya xelkî bo çatiya îdarekirinê jî bêguman guhartin bi ser de hatine. Kewata gelo çi bihête kirin ke fiilen sîstemê îdarekirinê baştir bît? Baştir rewşa vî xelkî bête li ber çav girtin. Tu zanî heta welatê pêşkeftê jî berdewam hewl û xebat û çalakî û şerê wan ser in ku xwe baştir lê bikin. Daxwazet xelkê çi re bidîmayîk nahên. Û tiştekî gelek normal e ku li Kurdistanê jî û li Duhokê jî û Zax û hemî deverê di Kurdistanê ku dibêjin xelk daxwaza tiştê zêdetir biketin. Ez dîsa dizivirim bo vî babetî, bo babetê hindî ku ez dibêjim ne istiqrariya siyasî li mintaqê, ne yekrêziya Kurdan yanî heqîqete ve babetekê gelek gelekê mezin û girîng e. Rewşa iqtisadiya mintaqê piştî sala 2014 û fişarên hikûmetê ser Kurdistanê û mesela mûçeyê kengî dêt û kengî nayêt û bûye xeber û hetmen jî xelkî îhtîmala gazî tu gava te destê xwe te berîka xelkî berîka her kesek kişme yanî dilê me pê xweş nabîtin. Zêdekirina rusûmata û van babeta heqîqet ev ê nerazîbûnek an jî fişareka derûnî ya naxê xelkî kirî. Milyonêrê milyonêrê Dihokê jî tu biçe tevî Gonzat ketin. Ey tu zike milyonêr, tu bêje milyonêrî were, te sala notê te çi hebû, te noto duyê te çi hebû, te noto yekê te çi hebû. Vê gavê maşala dîsan vê xebat û netîcet vê xebat û ew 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 ku dibêjin karê hatiye kirin û ku Kurdistan gihandiye vê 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 astî an jî vê vê merhelê ew ê dibîne xudan maşallah parekê baş û Belê belê jiyaneke Diktor xweş. Tuzanî mijara bac û rusûmatan beşdarî pêkirina xelkî ye bo îdarekirina welatê xwe. Yanî ev li ser astê hemû cîhanê heye. Dibe gelek Tamam. welata bin gelek pêtir jî bin. Lê Hîn wekû navendeke pêgihandin û perwerdekirin û dirustkirina kadirê zanistî akademî di hemû biyavan de. Taben Serok Barzanî jî gelek caran tekîl ser huşyariya civakî kir. Ser carekî din tewîyekirina civakî ser bîr û boçûnên nîştîmanî û neteweyî ji ber ku ezmûna me, qeziya me, pirsa me, çarenivîsazê me, doza me di metirsiyê de ye. Kewata bo vê yekê gelo pêwîst e hîn çi bikin nava vî civakê? Pêtir huşyar kin. Ez me dê bes vê vê yanî meremê bigihînim bêjim eve ya bûye sebebê hindê ku xelkek tu zanî gelek Tabîrê ji nerazîbûnê di hinde bare de diketin. Ne ku ne ne tiştekî dîtir ez xwe normal jî dibînim. Yani ez vî babetî gelek normal dibînim. Hetmen em wekî navendên xwendina bala û zanko berpirsyariyeta me gelek mezin e. Erê. Hikûmetê ji layê xwe ve derîqî nekiriye di hindê de ku xwendina bala geleka berfireh bûy. Jimara zankoya zor bûy. Jimara wergirtina qutabiyê geleka zor bûy. Aya zanko şiyayne eger eve bûyte pirsyar aya şiyayne rolê xwe yê yê durist rabin beramberî yanî komalgehî beramberî mujtemehî. Eve bû pirsa min jî eve bû bes fera yekê dî bû. Belê belê. Belê. Hetmen eke tu pirsyarê min xwe bike ez xwe însanekî rexnegir im bes rexna benna û û ez di wê qenaetê de me ku xwendinî bala neşiye tu rolê xwe durist pê rabîte heta nûke li Kurdistanê hemiyê. Bes vija pisyar jî ew e boçî ew jî ew jî babet e. Belê yanî boçî wezareto heye we çendîn zanko hene ez bawerim 15 zankoyê hikûmiyê teyn. Pêtirî 15 zankoyên ehliyên teyn. Bi dehan peymangehê teyn. Salê notan bes zankoyeke bû ez bawerim zankoya Selahadîn hebû. Yanî ev hemû zanko û ev hemû parêze belatê te terxan kirin bo wezaretê û bêguman twana ew ew hemû qutabiye bo derve têne şandin. Yanî bo rolê wê lawaz e. Rolê xwendinî balayê lawaz e, ez di wê barê de me zivrî te bû îhtîmala berî her tiştekî, taban qiyade geleka muhîm e. Qiyade di her barekî de geleka muhîm e. Îhtîmala em gelek baş da nebûyne, zîrek nebûyne di îxtiyara mirova de vê ku qiyada prosa xwendinî bala tên li Kurdistanê de. Bi cal astê bilind bigire heta tu tu vê de Serok Barzanî guhdariya vê gileya we kir, we gihande wî? Çimku ew gelek tekîd li ser rolê navendên akademî bi taybetî zanko hatiye. Tiştê ku me li wêrê me furset bû me çêbû ku em jî çar kelîmeka li wêrê baxivîn. Tu wêrê de me behsî hindê kir ku berfirabîn û ewî dîtir e û min gel hindê jî min got bi rastî em neşêne bi wacibê xwe bi diristî rabîn. Yanî ew pêgehandina genca di astê pêdivî de em tu wêrê de serkeftî nebûyne. Belê spas. Û ev e. Spas doktor. Kî dê bi me avît? Eh kerem ke. Ez Abdurrahman im. Qutabiyê Peymaga Polîteknîk em beşê kargêrî kar e. Pisyare taybet û cana bi diktor ya Serokê Zanka Dok Diktor Dawidî erê boçî ta niha dermanên qutabiyan nehatine firêkirin ke bil muqabil xelkekî hey Eger rabî ji pê da can derkevî. Xelkekî hey neşêtin vê gavê çêdibîtin pê çenebîtin ê heqê hatin û çûna xwe bidet. Çêdî piştayî ser wa dermala ya mûkûm bîtin. Me bi xwe qutabî hebû ev sal peymangê paralel xwendinayê bû. Neşiya qistê xwe xwendinê bide. Em wek ku lijna qutabiyan em rabûn me pare bû kom vekirin û me parê wê xwendinê da. Ta ku bişêtin texerruca xwe dirêz biketin û biçite tetbîqê. Erê bo çî ta niha darmalên qutabiyan nehatine dan. Ev pisyara taybet bi cenabê te. Belê spas kê dî mavit? Şev baş, navê min Ragir e, Ragir Nesret Tehlavî. Belê. Ev xwe hîn qedrên me dikin, hîn demekî kurt didene me, viya bawe demekî baş daba me. Ez hez dikim dengê min lav gihîte we. Yala. Silaveka taybet bo pêşmergên qareman, silaveka taybet bo dayikên şehîdan. Roja me cenabê serok dîtî rojeka geleka dîrokî bû. Ev şanazî ye. Dîrokî bû. Bû çiya dîrokî bû tu bi Xwedê key. 26 sal ez jîm da ku kesayetiyekê wisa bînim. Ev weçerxane xir gorî, ev neweyê nî dirust kirî. Tu zanî wekî ez rabûyî min ew daxwaziye jî kirî bawer ke ji dilxweşiya xwe ez velerizîm. Daxwaziya te çi bû? Min daxwaziye kir cenabê serok tekezî li babetê karakirina. Genca ye ku ev gencên nuket bêkar bibine xwedankar. Min jî daxwaziyek jê kir ew daxwaziya min ya taybet bû. Dirustkirina firokxana bajêrê Dihokê ku ji mêj e dibît berê binyatê wî hatbîte danan lê hêşta dirust nekiriye. Ev proje dibîte egerê hindê ku şîna em seredana dewletên cîran bikeyn belku dê ev proje li Dihokê hête kara kirin û em şên pitiriya gencên me yê di xwedan Birwana ma, xudan jîr, bişên wêrê kar ken. Ev daxwaziye bo min cihên Te hîvî bê hene ku te bi rasta xwe te gote cenabê serokê ev daxwaziye êdî Min rasta xwe. weke carane bin ev daxwaziye te bêne li ber çav girtin? Min rasta xwe ev daxwaze jê kir û min hez kir hindî ew kesên wêrê yên berpirs evê daxwaziyê berçav wergirin çimkî projeyekî gelek gelekî giring e bo bajêrê Duhokê. Her wesa spas bo hewe ku Mîna Doktor Elî, mîna Doktor Dawidî, Mamosta Fehmî ev e li vêrê. Belê, belê, belê spas bo te. Min pirsiyareke giring a hey. Piştî ez nik cenabê serokê hatîm, min hindek hevalên xwe yên qutabî dîtin. Ev pirsiyare ji min kir û got xwezî te ev gazinde jî gihandbaye. Nike bêje. Ez ê vê daxwaziyê gehîme Doktor Dawidî jî her wesa Doktor Doktor Elî. Gelek gelek ya giring e. Ev qutabiyên ezmûna masterê encam day ku gelek ji wan qutabiyan pênc qutabî bûn şert kir bo êk kursî. Her wesa di wê ezmûnê de serkeftin jî ne lê nehatîne wergirtin û ev deselate ya hêlay bû serokatiya zankowa. Em daxwazê ji hewe dikeyn hîn vê bi xem wergirin û ev qutabiye bêhne wergirtin. Her wesa Bizava van gencên çalak wergirin çikişên gelek kara bikin şîna Belê belê me kesên gelek biyanî. axda te spas. Zor spas bi Spas spas. Dê yekê dî me avît. Bes kurtî da çimku dê me rê çît. Kurtî. Ez Azad Dêrşewî me. Seyda em hemî pintê mitefiqîn ku hatina cenabê serokî seredaneka mêjoyî bî û piraniya xelkê keyfxweş bîn şiyan ew helwîst û ew Tiştê dilê wî de hemiya ku cenabê serokê ragihînin. Bes heman dem de jî rexne û gazinde hebîne. Erê bisyar, piştî van seredana derîveketê rîniştineka taybet gel cenabê hewe pirînte xwarê û ev gazinde di xelkê kirîn gehînte hewe û helsengandina cenabê wî gel hewe çi bîye? Belê, spas hema ew kak Elî pisyareka can bî. Bêguman yanî piştî her rojeka geryana cenabê Serok Barzanî li gel me yê rûniştî û têbîniyê xwe yê wê rojê digotin ew ê ku aîdî me û parêzgarî û dam û dezgehê îdarî û emnî bin raspardê xwe yê dayîn. Ew ê ku lazim bû ku li serî ra hindek yasa ne, hindek biryar in li Encûmenî Wezîran yan Dezgehên sertir li dev xwe ya daş kirîne ku li wê rê tewcîhê wan bikin, wan îlac bikin. Bêşik ema bi şêweyekê giştî întîbaa cenabê wî li ser xelkê Duhokê û yê mucibî şucaeta wê xelkê bû ku gelek bi vekirî, gelek bi dilxweşî yanî rabûn tiştê xwe gotin. Wî jî tekîd kir gotî ji Kesê netirsin, ji mesûla netirsin, axiftinê xwe rehet bêjin we fi'len jî yanî xelkê me gelek bi şucaet yanî ew gazindeyê ku li bajêrî hebûn, daxwazê ku li bajêrî hebûn gotin. Heqîqet di kombûnê hizbî jî de me jî gelek bi zelalî girê û astengên ser rêya me û kêşeyên me ew ê ku qabilî çareserî bin ekîd hemû ew daxwaziyê xelkê me dibêjin. Xewna me ye ku em bişên hemî daxwaziyêt miletê xwe cêbecê bikîn. Hindek ji wana bi lez in. Ew ê bi lez emir kirin ku îlac bibin, ew ê ku lazim e bername bo bête danê. Belê ew jî yanî dê bine wê rêxine di bernama hikûmetê de. Yanî kake li hîviyeke ye piştî vê seredana serokî bo deverê fiilen guhartin bêne kirin, pêtir xizmeta xelkî bête kirin, gileyê bêne li ber çav girtin. Bêşik yanî hîç wextekê Geryanên cenabê serokî bê mifa nebûyne bo bajêrê Duhokê wekû werrêk neda kak Fehîm sihbetêt gerhanêt serokî û cewlên serokî behs biket kevin were navbeyn navbeyn hatiya bajêrê li gel tex û çînê cudayê rûniştî vekirî rûniştiye tinê vê fetra ku DAIŞ û korona hatiye em ê hatîne veqetandinê. Ew jî. Rewşeka awarte bû neşaye Belê belê kak Elî. Kak Fehîm helbet ser mesela bac û rusumata pêşînên xanûbere û yên hevjîniyê jî ev e jî pirsgirêkeke cidî bû. Yanî piştî seredana Serok Barzanî ew xwe biryar day Serokê hikûmetê aliyên peywendîdar raspardin ku bêhna rawestandin ev pêşîne ji ber rewşa aborî. Kewata karîgeriya vê çi bû gelo? Hemî roja rastî me dîvçoneka gelek gelek ya cidî dikir. Ew mijar û ew babet û xwast û daxwaz û gileyî û rexne û ew ê kol kombonê rojane yê bernameyê cenabê serokê hatine behskirin. Mijara here germa dîwan û mecalis û rûniştina û kar dane vêt yê xelkî li ser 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 hebûye ve. Rastî bi lez hatine ser xeta ya cenabê Serokê Hikmeta Herêmê Kak Mesrûrî bo ew daxwaza ku bi îlhah gelek dihate kirin bo ragirtina wê biryara ku dibêjin xistina berpirsyariyê li ser kefîlêt ew pêşîneyê dihatîne dan çêt xanûbere bin çêt Bêjîn zewacê bin ew ragirtina bi rastî yanî ew da hindek arêşê di gelekê mezin yê yê civakî jî bo bo nav civakî de da peyda ketin. Ragirtina bi dîtina min dengvedaneka yekcar ya ya îcabî di nav xelkekî de hebûye û gelek gelek cihê xwe jî dabûye. Ez li wê bawerê me wekî Kak Elî jî behs kirî ew ew xelkê hazir ew ê derfet jî bo nehatiye dan ku gelek Ji van genca jî ew sohbet kir. Hemiya ya dilê xwe ya bo nivêsî. Daxwaz bit, rexne bitin, gazinde bitin, gileyek bitin ji ber pirsa bitin. Tîmekê digel cenabê serokî bû. Hemî ew daxwaz û xwast û ew bêguman yanî di rûniştineka du sê saetî de 1800 an ew reqemê mezin ku hewe dît çi Yani çi xelkekê zor wan weladat ew bûyne ve. Êdî ev e hîviya her kesekê we ku ev berêzî gotê ku serokî bê. Dibê ev e hîviya me jî bê hîviya her kesekê be. Ev heqîqetek e ji ber ku serokî kesatiyê bandoriyayê tu dizanî kak Fehîm. Lê em behsê parêzgeha Dûyikê şindekî babetê di da bikey. Parêzgeha Dûyikê rastî rewşekê dîfaktoyekê sepandiyê bûy. Rewşa emnî. 300 400 gundê Dihokê bi sedemê şerê PKK Tirkiye hatine valakirin. Xelkê van gunda hemî nava ordîgehên Zoromlê bajarî de mane. Rêja bêkariyê heye. Ez bawerim sîh kempên aware û penaberan li Dûyikê hene. Bi sedan hizar ev aware û penaber hene. Gelo ev rewşe jî ma nehate behskirin? Çawa bête çareserkirin? Bêguman hate hate behskirin. Ew vê gavê nêzîkî êk li ser sê me li wêrê hate behskirin û renge yek ji wan babeta jî bîtin yê me ew kirine ve êk li ser sê Mêvan hindî xelkê Dihokê, hindî sêêka xelkê Dihokê xelkekê dî mêvan e. Ji ber her egerekê bîtin. Yê tatîne sinorê parêzgeha Dihokê wîn dibînin jî Ezîzê me yet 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 Şingara ya ya Xedir lêkirî. Xelkê Mîsil e, îhtîmala xelkê Rojava ye gelek jê. Eger tu biçî vê gavê sehkeye tinê kempa domîs renge hindî senterê qezaka wek ya Sêmêlê bitin. Ev e hemî yanî rast ezîzê me ne û ewê me ne bes bizanîn ku ev e jî xelkeke jiyaneka bi serferazî divêtin. Lewa cih û warê xwe yê hatî ku divêtin serferaz bijîtin. Yanî me bivêt me nevêtin jî ev e wet ketin ku tengaviyek li derfetê dikarî, li xizmetguzariya, li ewa çê bitin em hemî pêk ve lazim e Çawa mirov tehemila mêvanê xwe diketin em hemî bike. Musîbeta mastir ew e ku nêzîkî yanî nêzîkî 300 gundê me ku tu jî gundê te jî yek ji wan e. Me ava ye basa wî çi neyê dê berdin ji ber ku gundê te neyê ava ye yê kevin neyê ava ye kak hekar yê kevin neyê ava ye tu bê 300 gund jî xalî bibin ew jî bibîte fişarek li ser îdara xwecihiya parêzgeha Duhokê. Şîna ku ew şiyabane ew jî hindî xwe xelkekî hewînin. Bi dîtina min me bivêt me nevêtin di bin van hemî kawdan û fişara de kêm û kasî de hebin. Belê spas wextê min gelê ma çend deqe mane. Ev ê rewşên ber çav bigirîtin. Hîn ta çend yanî we bîr hindê kiriye toyê jinên xwe ravekirinên xwe beşdar bin li evan taybetî çaksaziyên hikûmetê kirî çaksaziyên îdarî bo nimûne li sinûrê parêzgeha Dûkê wekû zankoya Dûkê pitir harîkar bin ku îdareke baştir hebît. Pirsiyareka geleka cihê xwe de û hetmen jî ev e wacibê me ye. Yanî yanî berdewam dibetin em ser van. Kêşe û û her babetekê girêdayî bi komelgehî ve yanî zanko xwe lê bikete xwedan. Yek ji babeta ku gelek spas ser tête kirin babetê yanî koça gencan ev yek ji babeta bû ku cenabê serokî jî gelek girîngî ve behsî babetî kir. Sala 2021 em zanîn heyva heft û heşt û neh û çend heyveka de jimareka zor pizaran genca koç kir. Me her piştî hingî me yekser dest avête vakulneka geleka taybet ser mesela çûna gencan yan jî heqîqet zêdetir rapirsiyek bû meş qutabiyet xwe bi xwe yê merhela dî mayî kê me pisyara wan a kir ka bi dîtina wan çûna gencan sebeb çi ne ew tehlîla wan ew ê hate kirin me raporteka baş jî Belê doktor bibore ez hez kem du deqe wextê me may gelek kurtî ew ê şên bavin ez hez kem ser carê dî mayê bigê gelek kurtî du pisyarê kireke ew ê de kurtî ew jî cab de kurtî ew pisyareka girîng bû belê. Ya dermanê qutabiyan bi rastî hemî yanî karên kargêrî ku dibêjin yê hatîne encamdan ji ber nebûna ku dibêjin siyûley heta nûke ev babete yê maya rawestê û em çaverê ne her rojek her wextek belê yanî ku ev ev babete bête bête helkirin em zanîn mafê qutabiyan e daxwaza geleka rewa ye. Bi nisbet xwendina masterê jî me bi xwe jî me biryara day ku belê Kursiyê xwendinê bêne bêne zêde kirin. Gawa rênimayî geşne destê me ji wezareta xwendinê bala hetma em dê Belê doktor deqekê ma ez dikim me du deqe ji ber ku bes gelek kurtî. Dest xweş kak Kekar ez Şînwar Ferhad qutabiyê masterê. Ez dê bi hekimê bisporiya xwe xwendinê her wesa berpirsatiya xwe ku ez berpirsê navça Duhokê Miyaketiya Qutabiyan dê behsê babetekî gelekî giring kem ku ew jî babetê berhingarbûna madê bêhûşker e. Hêvîdarîn hêvîdarîn cenabê serokî yadaşteka têr û tesel araste hikûmeta herêmê biketim ku li navxwe û ji derve berhingarbûneka tund dijî evê diyardê hebîtin. Çunke ji bilî ku babet babetekî navxweyî ye ku dibêjin yê saxlemî ye û tawan e babetî gelekî rehend siyasî hene. Bibore ez dê vê daxwazî her dê ji Seydê Elî Ewnî kem her wesa Doktor Dawidî ku weko hizb û weko navendêt akademî ji rehendêt wê civakî, siyasî, olî û ayînî û yasayî zor kar ser bikin. Zor spas. Gelek kurtî çend sanyeka. Dem baş bi xêr hatina hewa ye têja dikem. Hema lê rasten dest pirsiyarê kin çunku wextekê bi kêm e. Bêje bêje. Min du pirsiyar hene arasteyê herduk berêzan mamosta Seyda Elî Ewnî me hey. Me em heke bên sehkeyne qonax bo qonaxe sal bo salê xala here giring em behsê hilbijartina te de bikin bi rastî bi şiklekî am. Li vê li vê hilbijartinê ku dê em qonax derbas bin û çine di nav de aya Partî Demokratî Kurdistan çi mîkanîzm û prensîp hene da ku piter tagê Kurd bereflaya xwe vevekîşe. Bele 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 spas spas wext nemaye wext nemaye de axir wext neyê bi destê min e. Min sê pisyar bû her sê mamosta. Yek pisyar ke wext nema. Yek tamam bava. Eger piçeka wextî deme ez dibêjim eger ne ji ber mesele. Dibêje bêje dibêje wextî çît. Tamam. Ji bo mamosta Elî Ewnî û Doktor Dawid û mamosta Fehmî ye. Bo mesela Hem ca qewareyê Kurdistanê ye hem ca jî Kurdbûn e bi rastî. Ji ber Kurdistan hewiya Kurdbûn e. Yanî ji bo mamosta Elî Ewnî behsa qewareyê Kurdistan dikem. Ez nav welatê xwe de bim û neyê azad bim biçime her layekê min bivêtin yanî her cihê min bivêtin. Ev ê çare çi bîtin yanî çare Mebesta te kî cih ye? Mebesta min hemî cih e. Mebesta min hemî çiya ye. Eger ez behsa Kêliya Şedayê bikim. Ez nûke de er newêrim biçime serî Kêliya Şedayê belkî PKK Belê belê ew rewşa ew rewşa giştî ye. Spas kak Elî Bes ez ê bo mamostayê jî bêjim eger bo mesela zimanê Kurdî yanî eger sekeyne hemî Kurdistanê ez dibêjim vê gotinê yanî ne bes bo Duhokê heval jî dizanin bo mesela zimanê Kurdî ye ne lafîte bi zimanê Kurdî hêne nivîsîn. Dem çime xwaringehekê bi zimanê Kurdî qisa diger min Ew jî pirsgirêkek e. Spas spas teqdîra wextê me bigire. Tamam. Kak Elî. Bêguman Partî Demokratî Kurdistan bi hemû şêweyekê û hemû hizbek wacibê wê ye ku dîrasa rewşa xwe bikitin ji vê întîxabatê bi wê întîxabatê ekîd me jî pence danaya ser wan kem û koriyên ku heyîn ew ê ku dikevin ser me em xwe îlac bikîn ew ê ku li ser yanî rolê Wê hikûmetê dê te îlackirinê em wan gazin dê xelkê xwe bigehîn çunku em pêkhênerê serekî hikûmetê ne we çavê xelkê li me ye û rexna xelkê jî li me ye. Yanî zarîba deselatê jî hey ew ê deselatê de xelk dê gazin dê şwî kitin ew ê ne deselatê de azad e bi xwe çi we'dekê bide çi axiftineka mezin bikit heker ez bêm di dinyayekî me Şama Şerîf bes ew ê ku li meydanê çunku ew ê ne şerî de bid mêr e. Em ê şerî de ew ne şerî de ne ew bi xwe mêrên de bû hemû axiftinekê Belê spas spas kak Elî. Spas bo mêvanên min helbet babetê germ e bes dem hinde ye daxwaza lê birînê dikim derfetî da em dê pitir behsa vê pirsê bikin. Hûn dizanin babet û pirsên germ in carina dê seredana vê deverê keyin û di xizmeta we de bin. Belê temaşevanê je bi hêviya serinc gihiştî bît êdî gelek spas bo temaşekirina we jî.